Belê temaşevanên hêja vê mijara giring ya pêwendiyên navbeyna Tirkiye û Sûriye de em berdewam dikin. Azad Osman nûnerê Kombenda Kurdên Serbixwe di Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriye de ji Stenbolê mêvanê min e. Silav bo te kekê Azad. Kek Azad Îtîlaf ev di roja civînekî wê berfereh ku li Stenbolê bi rê ve diçe. Mijarên herî giring ku di civînê de wegirtin destan çi bû? Hîvar baş. Bi rastî ev du roj in em li Stenbolê ne civîna Îtîlafê heye em tevê bûn. Gelek rîpor ê munezemat û muesesatê Îtîlafê me munaqeşe kirin. Lê tiştê din tiştê siyasî nuh di dosyeyê Kurd Sûrî de me ew jî munaqeşe kir. Yanê her tişt yanê me temamîn heq da yanê bi rastî. Tiştê giring di dosyeya Sûriye de ku we li ser qise kirî çi bûn kekê Azad? Du mewqif ê nuh hebûn yanê me munaqeşe kir ev nêzîkbûna Tirkiyê bi ewê re bi Sûriyê re bi rejîmê re ew hat munaqeşe kirin fere fere hat munaqeşe kirin û tê de xuyakirin bû yanê mewqifê ev hêzid îtîlafê. Bi rastî Tirkiye dewletek mezin e û ew siyaseta xwe heye siyaseta xwe ser bi xwe ye gor Eyarkirî gor meslehetê gelê Tirkiyê yanê. Bi rastî em jî teqdîrê wê dikin yanê hemû hêzin hene di di îtîlafê de gotin Tirkiye dewlet dewleteke eyar dike meslehetê xwe gor miletî xwe û dostê me ye yanê ê dostê yekemîn mayî di di bi gelê Sûriyê re ew in yanê Tirkiye. Ji ber wê teqdîr jê re kirin bes yanê civînê de xelkê got çi Digotin yanê piştî me nêzîk 700 800 hezar şehîd da yanê miletî Sûriyê û 300 hezar girtî heye û 4 milyon 5 milyon sirgune hene derketine ê hatine Tirkiyê ya derketine Ewropa ji wê zêdetir. Yanê nîvî xelkê Sûriyê derketî. Ev tecrübe îtîlafê yanê hêzê di îtîlafê dibêje yanê ev 11 sal in rejîmê tişt Neqedimand yanî nikanî tenezulat bikirin tişt nekirin û ew siyasetê rejîmê hîn berdewam e di kuştinê de di di yanî zorê li ser miletî Sûriyê dike. Tu hêvî miletî Sûriyê tune ne ev rejîma yanî kanibe xwe bigewire. Ji ber wê gotin yanî va rejîma dibê were şikestin yanî gem kanibin dewletek demokrat çêkin. Baş e kekê Azad asayîkirina peywendiyên Anqere û Şamê li gora baweriya te rewatiyekê nadê vê desthilata ku tu wê wisa xwînxwar bi nav dike? Yanê bi rastî ev civîna yekemîn çêbûye em nizanin piştî wê çi bibe. Yanê tu zanê siyasetê mezin de dewletê mezin de gerek guhartin çêdibin. Eceb ê berdewam kê yanê civînê dinê çêbibin. Ê bi hev gîne negîne em nizanin bi rastî. Ez dibêm em pêş de em gotina nekin yanê em li binerin li bendê bin yanê va nêzîkbûyîna ê ku va herê gor wê yanê karî siyasetê jî dibê tim tim mewqifên me re hebin gor mustecidata wek erebî dibên yan tiştê nuh. Heta niha yanê ew lîqak tenê bû yanê dîndinik tenê bû û heta yanê wextê tesrîhatê Mesûlê Tirk yanê tatmînî dibe gotin yanê ev nêzîkbûyîna ne ser hesabî meslehetê Bes gelek eşkere ye kekê Azad. Gelek gelek eşkere ye ku berpirsên herî mezin ê Tirkiyeyê, Wezîrê Derve, Serokkomarê Tirkiye bi xwe jî destnîşan dikin ku ew daxwaz dikin xwestiyar in ku pêwendiyê wan a li gel rejîmê baş bibin. Gelo ev yek tesîrê li şoreşa Sûriye, li îtilafê, li opozisyonê bi xwe nake? Belê yani eger em nizanin me got yani em pêş de ew îhtîmal e yani eger pêş de here nêzîkbûyîn zêde bibe yani ekîd tesîrê xwe heye û tesîrê xwe ê selbî be yani. Yani ji ber 4 milyon nîv xelkê Sûriyê li Tirkiyeyê ye ew menatiq muherer em vê re dibêjin yani menatiq ne di bin seyterê hikûmetê de ê cêşil hur cêşil wetanî yani ev gê tesîrê bê belê tesîrê bikê. Sekna opozisyonê çi ye yanî ger Enqere û Şam pêwendiyê xwe pêş ve birin. Meha pêşiya me, meha sibatê destpêka wê ne. Mevlut Çavuşoglu got ku dê hevdîtinê bikin li gel Wezîrê Derve yê Sûriyeyê û ê Rûsyeyê. Helwesta we çi dibe kekê Azad? Yani bi rastî em xelkî Sûriyê, em ê tev şoreşê bûn, em giştik çarekê dixwazin. Yani ev çara yani ev heqî va miletî xelkî Sûriyê bi ciwerê. Û yani va va salna yani kesî nikanî tişt bikira. Yani rejîm hîn di mewqifê xwe de ye, hîn di zû ewê xwe de yani nehcî xwe û kevin de. Ji ber wê em dixwazin yani me em hêvî bûn yani kanib yani Amerîkan, Tirkiye, Rûsya yani her dewletek Dikanibe tiştekî încaz ke ê baş be. Li heya niha tişt tune. Yani bi rastî di di dîndinê navberê muaradeyê û rejîmê de çê dibin eger heyetên mufewadat heta niha tişt qezenc nehat kirin. Ne ê girtiyaye ne yani dew ne lijnê destûrê de heta niha tişt nehat kirin pêş de. Ji ber wê yani hêvî yani em ke muarada em dibên hêviyê me Va rejîma nikane tiştî biqedimîne. Baş e kekê kekê Azad çareseriya çareseriyê hûn çawa dibînin weke îtilafê hûn çawa dibînin û ger mesele Tirkiye ji we re bêjî hûn jî divê li gel Esed rûnin hûn dê qebûl bikin. Aniha yanê belkî bedî çîçkî din ew beyana derkeve beyana îtîlafê. Ed kom bûne em di civînê digişt ku digo yanê me îtîfaq kir ino va rejîma yanê em nara serê vê re ille bişika yanê bişkê va rejîma ke em kana bin dewletek demokrat çêkir. Yanê va rejîma narê û tiştî na qedimîne ille bi zorê. Kekê kekê Azad tu ji Efrînê hatiye. Li gor agahdariyê min tu ji Efrînê hatiye. Binpêkirin li Efrînê hene ê ku digihine destê me jî li gor raportên ku der jî dikevin ê navneteweyî rêxistinên mafên mirovan. Ev yek rast e sekna te weke Azad Osman weke kombenda we çi ye? Wala gelek tişt bûn di Efrînê de yani eger întîhakatin bi heqî milet e ya bi heqî dara ye yan bi heqî mumtelekat yani mal malê xelkê ye. Lê ev niha yani em dibên merhele merhele ev niha nêzîk 5 sal in lê em va dawiyê ez dibînim moda ji berê pêştir e. Sehî hêdî hêdî pêş ve dere lê ci digire yani. A niha yani berî vê bi du meha teqrîben Wezîr Dîfa ê hikûmê muweqet yanî kanî tiştin bikina bîmane yanî niha Ceyş Wetenî ji nav bajêr dikişê ji nav Efrîn nav bajêr hundir bajêr dikişê emniyetê xwe hel kirin yanî em dibînin govin pêş de tên çekirin govinî biçûçik in lê baweriyê min ê ci bigire û ê pêş de bê û sûz kiribû yanî hêr Wezîr Dîfa jî me re şûr kir ser telefonê got yanî wîne exbarin baş bibîstin nêzîk yanî xelkê hundir Efrînê de Ezez her cîkî de Guhertinin baş çêdibin û fêde li xelkê gî bibe. Spasiya te dikim Kekê Azad Osman nûnerê Kombenda Kurdên Serbixwe di Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê de ji Stenbolê li gel me bû.